هەواڵ te serokatî fêm nekiriye. Heval te PKK fêm nekiriye. Heval eger me serokatî û PKK partî fêm bikira halê me newsa bû. Rewşa me wê newsa bana. Em ê li esmanê hefta bana. Ev benîştê hanê di devê endam û alîgirên PKK ne tenê ji nihadê ji salên notî de tê cûtin û tê dubarekirin. Ocalan jî di hîna li dema li Şamê bû, dema li Romayê, dema di zindanê de tim di du diyar kirin ku hevalê wî ji wî fêm nakin. Baş e di nava vê rewşa nefêmkirinê de, ne têgihiştinê de ev dûlabê PKK çawa dimeşe? Ev rewşa PKK çawa heta niha berdewam dike? Ez ê hewl bidim di vê vîdyoa hanê de vê nefêmkirina hanê, vê netêgihiştina hanê piçekî hewl bidim fêm bikim. Serokatî fêm bikim, PKK fêm bikim, rewşê fêm bikim. Eger hûn jî bixwazin vê nefêmkirina hanê fêm bikin, rahêjin fincanê qehwa xwe û bi hev re em ê van çend kêlîkên pêşiya me bi hev re derbas bikin û hewl bidin serokatî partî fêm bikin.